Lütfederseniz. Evet. Li Tirkiye piştî ku Serokkomarê wê welatî Recep Tayyip Erdogan serdana komeleyên Eleviyan kir, biryar da ku bi yasayekê di binbanê Wezareta Çand û Geştîguzariyê de ji bo Eleviyan serokatiyek bêava kirin û baweriya Elewîtiyê wek çandekî bê dîtin. Tê çawarêkirin di nehê mijdarê de bo dengdayîna ev yasa bê lejneya giştiya parlamentoyê. Lêbelê bi dehan dam û dezgehên Eleviyan yên li bajarên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ji bo ku nerazîbûna xûnîşanê wê yasayê bidin, li Enqerê ber parlamentoya Tirkiyê bi navê Elewî ji baweriya xwexwedî derdikevin, çalakiyek li derxistin. Di çalakiyê de bank ji hikûmetê hate kirin ku demil dest ev yasaya Elewîtiyê wek çandekê dibîne bê betal kirin. Bu ülkede güne kadar yok sayıldılar. Alevi kimliği tanınmadı. Elevi li vî welatî heta niha her tune hatine hesibandin. Îro jî bi yasayê tê xwestin ku nasnameya Eleviyan red bikin. Elewîtî baweriyek e, lê hikûmet bi yasayê dixwaze vek tişteke çandî nîşan bide. Bi vê yekê jî dixwaze Elewîtiyê asîmîle bike û ji holê rake. Em jî vê yekê qebûl nakin. Li gel vê yekê parlamenterên HDP û CHPyên Elewî jî diyar dikin ku ev yasaya 25 xalî pêk tê tamamî dij baweriya Elewîtiyê ye û hikûmet bi du armancan vê yasayê derdixe. 25 maddeden oluşan bir torba yasa. Bu yasa Yasayeke ku ji 25 xalan pêktê hatiye amadekirin û ji bo statî û baweriya Elewîtiyê tiştek tê denîne. Deverên ayînî û kesayetên ayînî yên Elewiyan nayên nasîn. Ev yasa tê wataya tepîsandina Elewiyan û tê xwestin ku baweriya Elewîtiyê bê ji bîr kirin. Aleviler bir kültür evi istemiyor. Elewî avahiyeke çandê naxwazin. Dixwazin cemxaneyên wan û ayînên wan azad û serboxwe bin. Dixwazin maf û statûya wan bênasîn. Hikûmet baweriya Elewîtiyê wek çandekê nîşan dide, bi vê yekê jî heqaretê Elewiyan dike. Benêzîkbûna hilbijartinan Partiya Desthilatdar AK Parti aliyekê dixwaze xwênezîkê Kurdan bike, aliyekê jî dixwaze bi yasayan dilê Elewiyan xweş bike. Lêbelê dam û dezgehên Elewiyan li ber parlamentoya Tirkiye banga hikûmetê kirin ku bi yasayan ji bo wan guherî neyên kirin ji ber ku Elewîtî bawerî ye. Vuralê Rîşmiş, Kurdistan 24, Enqere.